Evrûke sê heyva heşt bi rastî bîrhatineka gelek xemgîr, gelek xemgîn û birîneka kûra miletê Kurd e. Evrûke roja bo yek sal sala xwe tijî kir ser wê karaseta mezin ya bi serê gelê me yê Kurd ê nêzdî hatî Şingarî berî her tiştekî ez bejna xwe li ber wan diçemînim û ez silav û rêzê dixwe bo hemî xêzanên pêşmergeyên qehreman bi taybetî şehîdên me yên qehreman ku di xwe di rêya azadiya me de, xwe di rêya serxwebûna me de pêxemetê azadiya me şehîd bûyîn ez bejna xwe careka dî bo wan çemînim. Helbet beşdarbûna min ji bo Siroda gel Seydayê mezin Seydayê Dilşad Mihemed Seîd ew bû ku em jî wek solîstek an hunermendekê Kurd em beşdariyê bi diyalekt an lehca xwe tu wê Sirodê de cihê xwe bigirîn. Ji ber ku ew Sirod sê çar zarava ye sê çar diyalekta hatiye nivîsandin. Seyda Dilşad jî piştî ketiniya têkeliya gel mamosta Edîb Çelkî hosa biryar hate girtin ku em beşdar bibîn tê de. Bo me jî wek xewnekê bû ku em bişên xizmeta pêşmergehên xwe yên qehreman ya miletê xwe û li gel li gel hunermendekî wisa êk carê mezin ku Kurd hemî şanaziyê pê dikin Dilşad Mihemed Seîd bo min cihê serfiraziyê bû. Bes gelek ji karê me cida bû. Tiştek karê heta niha me kirî ev e karekî gelekî cida ye. Ez bawer dikim dê Kurd di dîrokê de, di pêşerojê de gelek pê ser zarokên me, zarokê zarokên me dê pê ser firaz bin, serbilind bin. Karekî gelekî mezin ê navnetewiyê hatiye kirin û di gel wê hindê jî ew kesên ku beşdar bûn xelkê biyaniyê yê yê Orkestra Prag, dewleta Çîk, belkî 130, 140 kes tê hebûn nêt kesê ku muzîsyen û li gel koralê wê mezin wan diyalektên me yê di Kurda gotî bûm tiştê herî balkêş ew bû. Û wek solîst jî em beşdar bûn, em gelek spas bûn, em hêvîdarîn, em hêvîdarîn ku yek misqal em bişên morala pêşmergehî bilind keyn her karekê ku bikevte ser milê me her cihekê bit, her tişyana me de çi bît em amadeyne. Her bijî Kurd û Kurdistan û bijî pêşmerge.